Guhdarên hêja, guhdarên Hêvî FM, dema we baş bê, di xelekeke nû de ji koşeya nûjdar em ê pev re bin li hola Diktor Ehmed Melek wê ji merbaxê vê ser nexweşiyê zaroka ya sorika. Diktor merheba ji te re. Erê ser. Diktor nexweşiya sorika yan hesbê tu dikarî ji me re ser baxê vê? Sorik ew weke bi erebî tê gotin hesbê. Ew jî nexweşîke ji nexweşiyê veyrûsî ye û ji nexweşiyê ku gelekî bela dibin û digihê dereca webayê çêdikin. Yanî wextê bela dibe mumkin e bajar sax pê bikevin û deverinê firehtir yanî bajar û gundê dorê tev pê bikevin weke webaekî çêbê. Berî niha bi kevin de sorik nexweşî bîş nexweşiyê ku gelek bi sedê hezara zaroka pê dimirin wextê pê diketin. Lê divê me fitra talî de û piştî xaseten luqahat derketin vaksîn. Piştî luqahata piçekî sorik teqrîben qeda ser bibî û nema xuya kir di mentiqê de û ew xutûreta wê ya welê mezin nema û zarok pê nema mirin. Lê di dema talî de divê fitra talî de xaseten piştî şoreşa Sûrî û ew wed'ê rewşa am di welat de û deverê kurdî de piçekî Paş de çû di nahiya tenderustî de jî kêmayî ket tê de paş de çû û luqahat weke berê neman fesorik dîsanê derketin û bela bîn. Yanî berê niha besê di deverê me de jî ti sorik belkî di heyvê de me yek halek nedidît. Ê di vê meda talî de di salê talî sê salê talî de teqrîben rojê çar pênc hale me didîtin. Yanî sorik gelek bela bîn netîca wed'ê û rewşa tenderustî piçekî paş ve çû di mentiqê de. Sorik nexweşîka veyrûsî ye, neqilê ji zarokekî heta zarokekî. Terîqa neqila wê na bi rêya tenefusî ye. Yanî wextê zarokek meselen bikoxê ew qeteratê rûzaz yê luabê dineqilin terefê dî û bi rêya tenefusê diçê dikevê di xwînê de û sorik cem zaroka çêdibe. Mualeca sorika çawa hûn mualece dikin doktor? Sorik berî mualecê ewilî çawanê mirov nas dike yanî sorik ew jî di sê merhela re derbas dibe wextê piştî veyros neqilê zarokekî pêşî de sê merhelê wê hene. Merhela pêşî de weke tewril badirî eradê am çêdibin wek heraretê wan a û xuya nake ino ev na sorika an no. Di merhela di duwê de teban fitra anê ya badirî ew ya hedanê de ji xwe rê deh 12 roja dimînê eradnê sivik çêdibin û xam didin ne xuya ne. Piştî deh 12 roja nûkenê dibelişê eradê sorikê çêdibin. Eradê sorikê berî soriko xwe xuya dike tefehê wê ne. Sê eradê reîsî çêdibin ku ew hebin û zaid tefeh mirov dibêje ev sorik e. Yanî heraret cem zaroka bil'adê çêdibe yek. Ya di duwê piçek serma û koxikeka sivik û ya sisê iltihab multehîmê çavê wa kul dibê. Fe du erad ji va her sê ke û zaid ku mucered ew pirzikê sorikê xuya kirin îtîbar dibê sorik cem zarokê çêbiye. Pirzikê sorikê jî adeten dest pê dikin ji banî heta xwarê. Yanî dest pê dikê ewilî di rûyî de xuya dikê dora guh pişt guhê wan a û di belişê piço piço tê xwarê tê qirikê tê laş Tevde singê û zik û bela dibê li etrafa teva xuya dike. Yanî ji banî heta xwarê sorik dest pê dike û wextê ba jî dibê bileks bi ca ji xwarê heta banî dimînê heta sax dibê cê diçê. Bi nisbe ji îlacê re sorik îlaca wê jî ew nexweşîka veyrûsî muheddide yanî ew xwe bi xwe diçê û bi talî mualeca wê jî mualeceka eradî ye yanî gor erada heraret hebê miro sîtamol didê xaft herara ku koxiko sarma hebê mo dermanekî sivik ji vana re didê û zêdeyî welê no. Doktor çiqasî dimînê zarok nexweş bi vê nexweşiyê? Sorik weke me gotî deh 12 roja ev fitret hedanê hê nexweşî tê de nîne dimînê. Piştî deh 12 roja veyros neqilê zarokê nû ka eradê wê çêdibin. Eradê wê adeten çar pênc roja dimînê. Di pirzik di xîlalê du roja de di tên û du roj heta sê roja teqrîben carna li mînê çar roja û pirzik diçin winda dibin û piştî pirzik diçin heraret jî diçê. Ji ku heraret wextê pirzik derdikevin gelkî bilind dibe mumkin bigihê heta çilî jî. Bes piştî wê na piço piço diçe. Doktor parastin çawa ye? Parastina sorikê ew jî sê parçê wê hene. Ya ewilî bi erebî em jê re dibêjin hecr sihî. Yanî zaroka pê ket mefrûde me bikê derekî de yanî odekî de bi halê xwe bê, bi tena xwe bê çiku zarokin cem hebin ev belabîna sorikê gelkî gelkî zêde ye. Yanî mucered yek di malê de pê bikevê mumkin e serê 90% ku pê neketibin di malê 10 kes bin mumkin e neh pê Mezin jî pê dikevin. Mezin jî pê bikevin ku berî niha pê neketibin. Û yê pê ketibê carekî xilas menaet daim pê re çêdibe pê nakeve. Ila halatnê kêm hene mumkin piştî pênc sala 10 sala carekî pê bikevin. Bes adetan carekî tenê yek pê dikeve. Lê yê pê neketibê di malê de 10 kes hebin û pê neketibin yek pê bikeve mumkin e nehê dî jî pê bikevin. Yanî gelekî neqla wê gelekî serî e û zêde ye, xurt e yanî. Nuqta ewilî jê ew peşê ewilî ino hecr sihî ye, ino zarokiyê pê bikeve mirov pê odekî de bi halê xwe îxtîlat ti kesî dîre nebê. Ya di duwê du new'ê parastinê hene, yek jê parastina em jê re dibêjinê fail û yek munfail. Ya fail luqahat in û luqahatê sorkê hene û mutewefir in li deverê me jî, Sûrî tef hene û li vê dirkê li menatiqê kurdî de jî hene. Ew luqahat mutewefir in û tên dayîn, adeten bi luqaha yanî menaet cem zarok çêdibin nema pê dikevin. Ev na hecer el esas Parastinê de luqahatin divê dê û bav bidine zarokê xwe teva di wextê wayê munasib de. Mînê nuqta di duwê di halatnê xas de evê welê zaroknê weke menaeta wa kêm bê, duaf menaê cem wa hebê, xutûret nexweşînê dil ware hebin. Yanî xutûretek cem wa hebê ku ev sorik wek enû nexweşîka selîm e mumkin e muşkilek mezin cem wa çêkê. Di va halata de ev jî sorika de jî globulînetê menaî hene xas bi sorika. Di va halata de derzî ne yanî mirov didê wana ji bo nebê muşkilekî mezin cem wa. Doktor xwarinê mueyen hene zarok Bi nisbê sorika welê ceme bela biyet mentiqê de ino tiştê duh nexwin û tirşayî û tiştê welê ev hemî jî ti esasê wê ilmî jê re nîne. Yanî çi xwarinê bixwin ti muşkile nîne ebeden. Bi başe doktor em siheta te xweş. Spas. Piş îlacê re sorik îlaca wê jî ew nexweşîka veyrûsî muheddid e yanî ew xwe bi xwe diçê we bi talî mualeca wê jî mualeceka aradî ye yanî gor arada heraret hebê miro sîtamol didê xaft herara ku koxiko serma hebê miro dermanekî sivik ji vana re didê û zêdeyî welê no. Doktor çi qasî dimînê zarok nexweş bi vê nexweşî? Sorik weke me gotî 10 12 roja ev fitret hedanê hê nexweşî tê de nîne dimînê. Piştî 10 12 roja veyrûs neqilê zarokê nû ka aradê wê çêdibin. Aradê wê adeten çar pênc roja dimînê. Di pirzik di xîlalê du roja de di tên û du roj heta sê roja teqrîben carna li mînê çar roja û pirzik diçin winda dibin û piştî pirzik diçin heraret jî diçê. Ku heraret wextê pirzik derdikevin gelkî bilind dibe mumkin bigihê heta çilî jî. Bes piştî wêna piço piço diçe. Doktor parastin çawa ye? Parastina sorikê ew jî sê parçê wê hene. Ya ewilî bi erebî em jê re dibêjin hecr sihî. Yanî zaroka pê ket mefrûde me bikê derekî de odekî de bi halê xwe bê, bi tena xwe bê çiku zarokin cem hebin ev belabîna sorikê gelkî gelkî zêde ye. Yanî mucered yek di malê de pê bikevê mumkin e serê 90% ku pê neketibin di malê 10 kes bin mumkin e neh pê Mezin jî pê dikevin. Mezin jî pê bikevin ku berî niha pê neketibin. Û yê pê ketibê carekî xilas menaet daim pê re çêdibe pê nakeve. Ila halatnê kêm hene mumkin piştî pênc sala 10 sala carekî pê bikevin. Bes adetan carekî tenê yek pê dikeve. Lê yê pê neketibê di malê de 10 kes hebin û pê neketibin yek pê bikeve mumkin e nehê dî jî pê bikevin. Yanî gelekî neqla wê gelekî serî e û zêde ye, xurt e yanî. Nuqta ewilî jê ew peşê ewilî ino hecr sihî ye, ino zarokiyê pê bikeve mirov pê odekî de bi halê xwe îxtîlat ti kesî dîre nebê. Ya di duwê du new'ê parastinê hene, yek jê parastina em jê re dibêjinê fail û yek munfail. Ya fail luqahat in û luqahatê sorkê hene û mutewefir in li deverê me jî, Sûrî tef hene û li vê dirkê li menatiqê kurdî de jî hene. Ew luqahat mutewefir in û tên dayîn, adeten bi luqaha yanî menaet cem zarok çêdibin nema pê dikevin. Ev na hecer el esas di parastinê de luqahatin divê dê û bav bidine zarokê xwe teva di wextê wayê munasib de. Mînê nuqta di duwê di halatnê xas de evê welê zaroknê weke menaeta wa kêm bê, duaf menaê cem wa hebê, xutûret nexweşînê dil ware hebin. Yanî xutûretek cem wa hebê ku ev sorik wek enû nexweşîka selîm e mumkin e muşkilek mezin cem wa çêkê. Di va halata de ev jî sorika de jî globulînetê menaî hene xas bi sorika. Di va halata de derzî ne yanî mirov didê wana ji bo nebê muşkilekî mezin cem wa. Doktor xwarinê mueyen hene zarok Bi nisbê sorika welê ceme bela biyet mentiqê de ino tiştê duh nexwin û tirşayî û tiştê welê ev hemî jî ti esasê wê ilmî jê re nîne. Yanî çi xwarinê bixwin ti muşkile nîne ebeden. Bi başe doktor em siheta te xweş. Spas.